Bîneran wek wîn zanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanek yan em bijîn çend kesana bo yekê li vêrê giftugoyek bête kirin çi ew giftugoya ya girêdayî bîtin babetê rojê ve yan jî ew giftugoya ya girêdayî bîtin pizr û zanînên mêvanê me ve. Bo piter xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî ev rû kam rabûyne mêvandariya mamosta Beşar Elî Mihemed berpirsê kargêrî ya Rêveberiya Rewşenbîriya Zarokan li bajêrê Dihokê. Bîneran wek wî nizanin ku roja êkî şeş bîta roja cîhaniya zaroka me fer dît ku em ev rû ke babetê xwe terxan kîn bo yekê ku li ser vê rojê baxivîn û li ser kar û em bêjîn barên vê rêveberiyê baxivîn, ser wê çendê baxivîn ka zarok ev rû ket kîj qonaxa xwe a jiyanê de her êkê jiyana xwe de em bêjîn çend hewl didetin bo yekê yan çend hewl da çendê hewl bo hê de dan ku pitir pêş bikevîtin çinku sobahî heker xwedê hezketin bûneyeka diya hey lewma me babetê xwe yê ev rû ke yê ku roja êkî şeş me îna di vê rojê de me viya ev roje li dest me neçît ber hindê me bi vî şêweyî bo hewe xizmet kir. Hîviya min ew e hîn li xizmeta me razî bin her çende ya biçîke jî beramber rojeka hosa roja cîhaniya zaroka. Mamosta Beşar tu destpêkê gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû ke bo êvara Badînan. Spas bo te jî û spas bo kenalê Badînan Sat. Spas bo hemî karmendên Badînan ku bi xweşhalî ve mêvandariya me ev rû ke qebîl kirî û spas bo bînerên hêja jî ku dê saetekê digel me bin bo wergirtina çend pêzanînin Zor zor spas. Veşartî û aşkera. Zor spas. Mamosta wek wê ya diyar e li cîhanê hemiyê ku sibahî roja êkê şeş roja cîhaniya zaroka ye. Hewe wek rêveberiya rewşenbîriya zaroka li bajêrê me bajêrê Dihûkê. Hewe li ber e çi bikin yan em bêjîn hewe çi kiriye heta ku bigehîte wê rojê belê. Em destpêkê bêne ser êkê şeş koşkî ve hatiye. Belê. Pêdivî em wê bizanîn berî êkê şeş nîga em em kar ser hinê bikin. Êkê şeş roja parastina zarokî destpêkê. Li sala 1924 Yeketiya Afretên Jin ya Demokratî viya rojekê bo zaroka terxan bikin ku di vê rojê de xweşî û şahiyê û bidene vî zarokî ku bi nabîtin Roja Cîhanî ya Zarokan. Komkara Erebî kire biryar û ser hemî welata Rispart ku evê rojê bikene rojeka cîhanî ya zarokî. Ji wê rojê heta wê gavê berdewam ev roja bûye roja cîhanî ya zarokî û berdewam cejn û xweşî bo zarokî tê de têne kirin. Me wek Rêveberiya Rewşenbîriya Zarokan di vê helkeftê de me çendîn çalakiyên cuda Belê. Taybet subahî êkê şeş ku Roja Cîhanî ya Zaroka ye. Belê. Li Panorama Azadî me ahengeka berfireh yî. Di vê ahengê de grûp û senter û tîpên ser bi Rêveberiya Rewşenbîriya Zaroka ve tê de pişikdar in. Belê. Digel çend stêrên stranbêjên kenalê war di vê çalakiyê de me sê pêşangehên heyîn Pêşangeheka şîwekarî û pêşangeheka karên destî. Pêşangeha şîwekarî rêveberiya senterê Pelatîng ya pê rabûyî û pêşangeheka karên destî senterê paşeroşê pê rabûyê zarokan. Ev sentere taybetmend bi zarokan bin ser rêveberiya me vene. Du grûpê dîlan û dahwatê Kurdiyê zaroka me yê teyîn. Ew jî vî panelî de pişikdar in. Yek ji wan Koma Qamişlo ya hunerî ye ya Kurdên Rojava ye ew jî bi ser rêveberiya me ve ye. Tîpa muzîka zaroka me ye hey. Ew jî tîpeka çalak e di warê stran û muzîkê de. Ew jî di vê ahengê de ya piçik dare. Mamosta cenabê te navê gelek ciha îna ku hemî sibahî di pişik darin. Paşa li destpêk û dîmayîka evên te navê wa lê înayî hemî karê wa ew e ku xizmeta zarokî bikin bi rewşenbîrkirinê û heta dîmayê. Boçî hemî di rojekê de dê hêne diyarkirin yanî vî mawê salekê xirekê boçî di rojekê de hosta dê ektîf hêne diyarkirin. Em nabêjin rojê dî çi nekiriye. Bes boçî di wê rojê de dê hosta bi diristayî diyar bin ev e ez im û xizmeta te dikim. Dirist e wekî min îşaret te pê kirî. Ev roje ya taybet e. Peydakirina xweşiyê û ahengê me bo zarokî. Û rojê dî hemî. Rojê dî jî çalakî têne kirin berdewam ne ku di valan e. Bes li gor karî li gor diviyê tu roja û digavê bara pêtir eşî mij me te qonaxa xwendinê em neşên çalakiyên xwe berdewamî bikeyn. Ku kar têkirinê li xwendinê neketin. Çalakî me yê teyn bes çalakiyê newî me yê teyn. Wek vekolîn me yê teyn, wek kor û semînar me yê teyn, wek xol hinde xol me yê teyn ku girêdayî xwendinê ve bin. Kor û semînar em bo zaroka li qutabxanê din qutabiyan taybet. Yanî ev jî em de ne ku hem wek taybet me hemî çalakî xwe kirîne di vê rojê de. Çunkî ev roje tenê min gote te ya taybet e peydakirina xweşiyê û girnijînê bo zarokan. Mamosta, cenabê te behsê wê çendî diketin dibêjîtin tenê em bêjîn em di werzê xwendinê de neşeyîn hind herekê bikeyn bo yekê kartêkirinê li xwendina wan nekeyn. Zor can e. Rojên diyên havînê evên ku sê heyvin yan heta nêzîkî çar heyva hîn wa roja da kar kin. Bes heke tu sehkeyê li bajêrê dihokê seyda da xilas kin. Tu wî demî de demê xwendin xilas bî tu heta destpêkirina xwendinê bi şêweyekê gelekî berçav ev rûke kart wergirtin Sibayê here ser cadê, ew zarokên te duhî dîtîn heker deh bin tu dê ev rûke sîha bînî. Pa ve çi muadele ye mamosta? Yanî pa madem vê vî wextî de dê kar ketin û pêxtî de zarokê pitir lê tê. Eve eve pêtir girêdayî xêzanê dibînîtin. Ka çend hişyariya xêzanê ser zarokê heye. Heker hemî bi xêzanê ve bît mamosta pa hebûna senterî, hebûna rêveberiyê, hebûna tîpê, Hebûna kemalî Dirist e, vica her êk dil cê xwe dewrê xwe bînîtin. Te got demê xwandim dîmayê ha zarok bazarê zêdetir lê hat. Gumatiniya di zêdetir lê êtin. Çi ew zarok fetra xwandinê de yê yê mijîlî xwandinê ye. Îhtîmala givaştinek wisa li xwe kirî wê fetra xwandinê de îhtîmala roja ne derkevite ji derve. Vica ew çend rojê tu jî behs dikeyî. Piştî ezmûna Mubaşir dê derkevîte ji derve, guman tê dayîn ew dê çî henasekî wergirîtin. Bes gelê hindê ji em wek rêveberiya rewşenbîriya zarokan vê xwe ma wê tu jê dibêjî bêhnvedana havînê em xwe lê muzîkê vedikeyn, xwe lê zimanî vedikeyn, xwe lê şîwekarî vedikeyn. Yanî bît em em neşên ku derheqê zaroka hemiya derkevîn. Bes mecmueka zaroka dê ê dê me ve ê te girêdan. Çikî ne ku ew wextê tu karekî bikey tu dê sed sedê netîce bi dest ve înî. Yanî eger tu deh sedê jî netîce bînî, yanî te karekî baş encam dayî. Çünkü eger tu tu rêjê derbêxî, tu sehke rêja zaroka li bajêrî û tu sehke rêja sazî û dezgehên girêdayî bi zaroka ve, yanî gelek cudayî heye. Yani wî halê tu neşê ku kontroleka timam ser Ew ê rê jî bikey ewa zarok tê de her cihekê tu tê de bî. Çi hebî dê kontrol ser zarokê te kirin madem rêveberî neşêtin kontrolê ser ket kêm e, senter neşên ser ken, tîp û TV û heta dîmayê neşên ser ken baş e çi hebîtin vî bajêr yan Kurdistana me bo yekê ku kontrolê ser zarokî bikin taybet vî demî ew demê bên vedana werzê xwendinê. Seyda ev e destpêkê divêt xêzan hişyariya rewşenbîrî li dev xêzanê hebîtin. Xêzan vê li destpêkê kontrolê li ser zarokê xwe biketin. Zarok bizanît ka zarokê wî pêtivî çi ye. Çi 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 giring e bo wî zarokê ku ew biketin. Ne hema zarokê bêjin pişt guh pavêtin me desta xilas û ew aqarê gey çito zarok aqarekî dibe biçin. Vêt ew kontrolê zarokê bîtin. Vêt ew ser zarokê şiyar bîtin. Vêt ew ew li wan saziya wan ciha bigerît Yê kar bo zarokî dikin. Ev e xuleka muzîkê ye lê bigerê zarokê xwe bînte xula muzîkê. Ev e xuleka şanoyê ye bînte xula şanoyê. Digot ev hişyarê ye li dev xelkê me nîne. Heke hebî jî yanî rêjeka geleka kêm e. Yanî ev e yanî pêtir ev gile ye dikevte ser ser stiyê xêzanê de. Xêzanê bi dayik û baba. Yanî bawer ke me vekolînek kir ser ser dahînanê li dev zarokî yanî Komeka da ta me peyda bû zorbeya wan zorbeya va da ta yanî eger kete ser barê xêzanî vica çê aborî bît çê civakî bît çê yê xêzanî bît û gelek xalên dî. Belê. Mamosta ev xolên hîn cenabê te wekî ku vê gavê amaje pê kirî hîn vedikin nimûne em bêjîn xolek dihête vekirin Bo her babetekê dê sîh zarok pişikdarî wê xûlê bin. Tu bêjî li wa sîha çend ew bin yê ku bi duristahî ev xûle gehiştiyê em bi serkeftî ne. Hizra min heke tu sedê deha jî werbigrî ew te serkeftin nayînayî. Sedê deha. Sedê deha eke tu bînî te serkeftin nayînayî. Me xoleka muzîkê vekir. Destpêkê me 120 qutabî wergirtin. Ev xole bû mavê çi roja bû heta ev xole bi dîmayîk hatî sîh qutabî mane destê me de. Sîha kêmtir jî mane destê me de heta xol dîmayîk hatî. Belê. Yani eve rengê eve serkeftinê tu encam bidey ku te tiştek dest veîna. Zor can. Mamosta em divê peywendiyê wergirîn û vegerîne ve. Elyas êvar baş. Elî êvar baş. Baş ser çavê min. Heke biçek dengê xwe bilind key. Ez destxweşiyê li te dikem bo vî babetî. Memnûnê te me zor spas kerem ke. Belê, pirsyara min ji mamostayê we ku di vê rojê de em dibînîn ku ew zarok ku dikehin ew diyar de nema ez jî belê xwe her di vê rojê de hindek zarok dibînî li ser zadê kar dikin. Belê. Merema te enî karkirina ser cadê? Belê. Çi lê bêt nemînît, kîş kar nemînît, kilînis firotin nemînît, cam paqijkirin nemînît, çikilêt. Hema karkirina zarokî giştî li ser cadê nemînît, çimku zarok ne hindek kar dikin. Belê, zor spas bo te. Mamosta, her ez bêjim ew e ku me vê gavê behs ser ser kirî, em bêjîn bes dema hîn zarokî dibînin ser cadê û yê kar diketin her karekê heyî, evên ku me vê gavê nav lêyîn heyî. Hewe çend dîf çûn bû kiriye ka aya ev zaroke fi'len pêdivî ye ku kar ket yan zarok gel hevalê xwe derkeftiye û dîtiye dîmayê wa parek dest xwe veyîne zarokê jî viya ye ku ew jî wekî wa kar ketin yan em bêjîn fi'len maleke pêdivî pêdivî ye lewa zarok hatiye ser cadê û kar ket. Bo vî babetî Lijna Parastina Zaroka me ya heyî. Belê. Li bajarê Duhokê. Belê. Rêveberiya Reşinbîra Zarokê endamet vê lijnê de. Lijnê de. Endamê lijnê hemî li ser hindit rastiyên çawaniya kêmkirina karkirina zarokî. Karkirina zarokî belê. Yani zor zor pêngavê hatinî havêtin. Pêngavê aktîv jî hatinî havêtin ve ser hindê re neşayne evê diyardê kêm vekin. Neşînek binbir bikin. Heke rengek kêm ji vey bitin neşiyan binbir bikin. Çunku ya boye diyardek tu heta diyardekê nehêlî dem pê divêt seydayê min. Ekîd rast. Demekê dirêj pê divitin. Tu heta rewiştî biguhorî, tu heta jîngeha wî biguhorî, wî fêrkey jîngeheka dî demekê dirêj pê vêtin, pê vevêtin. Gelek zarok hatine desteserkirin û hatine rewanekirin bo cihê peywendîdar û bo cihên civakî û gelekan teehud jî ser dê bawta hatine çêkirin ku ev zaroke careka dî dubare neketin neçe ser cadê kirîn û firidê neket. Her yanî neşiyayne bi dirstî kontrolê ser vî babetê bikin. Zor can e. Em dê Dilînê wergirîn û paş dê temametî ser vî babetê jî hêj te axivîn. Dilîn êvar baş. Xêratna te û mêvanê te dikin û destxweşiyê te û programê te yê zor zor berêz dikin. Zor zor spas Dilîn xan. Eke çek dengê Dilînê baştir bigihîte me biraderan. Tiştekî berî ez daxilî bernam dibim wek ez wek layengireka partî tu rojan pîrozbahîya hemî layengirên Êketî Nîştîmanî Kurdistan dikem serkefta êkî şeş carê Zor zor spas bi cenabê te Dilîn xan. Û pirsyara min her bo mêvanî erê van rek xirawa çi kiriye bo zaroka heta nûke wextê demê em çîne sîkê de em em ji îtaca sîkê em yanî eger em cara neçin gelek çîne sîkê ji ber hindê bo ev zarokên Tu bêjî tu ji destî de hindî xwe nêzîkî mirovî dikin, hindî hindek yanî axiftina dê tu bi çira niza yanî heta nûke van rêkxirawa bes tenê gotine yanî ez bêjim gotin û kiryar gelek cêk didan eve hindeha sala ev roje dê tu dê bêjin peyra û programê me eve erê ev peyra û programe ma her tenê gotine eger gotine hema em hemî dibêjîn bila em mafê zarokên xwe biparêzîn yanî Ez di wê baweriyê de nînim van rêkxirawa yanî tiştekî wisa ye mazin bo mafê zarokî kirbîtin. Evro ke tu dê çiye sîkê de tu hind mazina nabînî tu hind zaroka dibînî emrê yanî dilê mirovê dimîn te bi va zaroka ve. Erê van rêkxirawa yanî ma nayêne di nav sîkê de ev kesê di va rêkxirawa de kar dikin. Belê. Û pisyara di wê demê min carekê seredana sicina çaksaziya êdî kirî. Belê. Min hindek zarok wêrê dîtin yanî nizanim min nêzîk jî gel we axift û reya we wergirt erê vê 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 rêkxirawê dîçûnek ji mafê we zarokê çaksaziyê kiriye erê mafek bo li wêrê hatiye dabînkirin wek hiqûqê zarokî û dest xweş bo te û xêratina mêvanê te. Memnûnê te me Dilîn Xan zor zor supas. Pêş hemî biraderên layengirên Yeketî jî ve supas bo te ku. Peyva te. Mamosta cenabê te rast e ne digel rêkxirawe bes cenabê te digel rêveberiye ku ez bêjim ji hemî rêkxirawa jî bihêztir e, ji hemî sentera jî bihêztir e, ji hemî tîp û heta dîmayê çimku hîn cihekî hikûmî ne. Dilînxane dibêjîtin hewe çi kiriye? Heta vê gavê tenê bêjîtin gotine û em kiryarê nabînî. Bêjîtin em jî şên bêjîn û hevîn bes wextê kes neke. Dengê min jî gel dengê Dilînxanê ye. Em weke Rêveberiya Rewşenbîriya Zarokan erkê me rewşenbîrkirina zarokî ye bi hinde rêkên taybet. Gel hindê jî Erkê hewe ew îne hîn destê zarokî bigirin ser cadê rakin. Ew hinde layenê diyê teyn ew erkê wa heye. Ew lazim wê çendê bikin. Ya ser me em şên we agehdar keyn. Me gelek cayê agehdar jî kirîn ser wan diyar da. Û ew wa jî xwe lê kiriye xudan û yê dibîne cihê din me'nî û yê li ser rast yayn. Bes wek erkê me, wek rêveberiya rewşenbîriya zarokan zêdetir em rewşenbîriya zarokayî ne. Bi rêka hunerê û muzîkê û şanoyê û û hemî her tiştekî girêdayî bi rewşenbîrî û hunerî ne. Tu bêjî mamosta hemî zaroka em bişên bînîn kom keyn li qaekê yan em bêjin rêveberiyek bişê di va zaroka xireka rewşenbîrkê yanî rastî tiştekî gelek gelekê mezin e heta tu zarokî xireka rewşenbîrkê baş e pa xwendingeh bû çi heke zarok rewşenbîr nebîtin. Seyda mehal e mehal e tu bişêy texeka civakî hemiyê wekî êk lê bikey. Ne ne rêvebera rewşenbîriya zaroka û ne saziyek û ne rêkxirawek Yanî her êk li goreyî taybetmendiya xwe ya bi zavê diketin ya hewldana diketin ku çaksaziyê çêket û berbelav ketin nav civakî de. Bes taybet di van van du salên borî de yanî rêjeka wisa xelkî ya ya li nava jî de zehewbûyî yanî Kar, kar wisa yê bi zehmet kirî, tu neşî zî bizî kontrolê li ser her karekî de Zor çend. Mamosta em dê pisyara Dilînê paşî bersidên çimku me peywendiyên dî yên heyîn bila wergirîn. Evîn Xan êvar baş. Evîn Xan êvar baş. Êvar baş tu xweştir tî çend tê baş bi em Memnûnê te me zor zor supas kerem ke. Mamosta bes min pisyareka jî hey ê zarokên awaran ê vê kaldanê serê wan wa hatî gelek nexweşî birîn çîdvît ê derûn arîşê derûnî bû çîdvît erê çend harî wan zarok hatan vê mamostayê pisyara min ew e û ya divê jî ê gelek kiç hey yanî qutabxaneyê de dûmayîk ê gelek zarokan hey nav cada kolan erê çend girîng e beye xulek yan tu bi xwe mal fêrî tiştekî bikey ê tiştên ciwan pertûka nîşa bikey. Ya min her eva bi dest xweşî ve dikem û demek. Zor zor spas bo te. Belê, nizanim Dilînê behsê wê çendê kir, çend giringî daye çaksaziyê mamosta, çaksaziya sinêlan û jinan. Ev bêjtin ez çûme çaksaziyê bêjtin nizanim hewe nînerê xwe li wêrê heye, hîn seredana wêrê dikin, çimku wêrê Zarok tabîî çi ne wêrê em bijîn tê te desteserkirin û çaksaziyê ve bo yekê ku baştir lê Em du sazî cêk cudayî ne. Çeksaziya jin û sinêlan êdî tê ew ya taybetmend e ehdata ve. Ya me me tinê êkê şeş da bîstê yazdeh da me hevkariyê gelê keyn bo encamdana çendîn çalakiya em digel we û ew digel me. Yanî roja duê êkê şeş jî me çalakiya digel we heyî bo saxkirina vê bîreweriyê. Bes bes ku carekirina bi arîşa bi rastî ew ne karê me ye. Ne karê rêveberiya rewşenbîriya zaroka ye. Çunkî ew cîhetê me nîne ehdata. Zor can. Wextê ehdat bi dîmahîk hat zarokî hukmê xwe wergirt mamosta bila ez vê xalê bigihînme cenabê te. Zarokî hukmê xwe wergirt salek du sê heta dîmayê. Ne ya fere ev zaroke bête rewşenbîrkirin, hindek tişt bo bêne gotin şilayê hewe ve were zarok filan kes kurê min kiça min birayê min heta dîmayê seyda. Ey tu yê tûşî va xeletiya bûy dubare nekeve xeletî ser hemî mirova ra tên eve pêngava te yên jiyanê yên destpêkê ne bila eve bo te bine karên baştir projeyên baştir çawa eve ne karê hewe yanî ma xwe me negotiye werin herin hîn hukmî bidanne ser. Bes hîn gelî bijîn piştî hukm kete ser. Eve plana me ya ya dahatî de ye bi rastî. Me eve hizra vê çendiya kirî ku çi heyvê carekê çi du heyva carekê çi werzî carekê em hemahengiyê digel wa bikeyn bo bo hindê ku em bişên rengê rewşenbîriyekê bigehîn ne zarokên reng. Rengê reşmê bigehîne zarokên çeksaziyê ku demê ew ji wê çeksaziyê xilas bî dibahî têtin ew derkevît kesekê ava û kesekê ku ku ew rabordoyê xwe ji bîr biket û dest pavite jiyanek anî. Evet plana me ya dahatî de inşallah me li ber e ne ku me ji bîr kiriye bes ba encamê ba ba Zor jane. Zirofet nû ke em tê de yanî em şên bêjin ya wer me kirî ku em gelek ji tişta dîr bikevîn û neşên xwe nêzîk bikin. Zor jane. Mamosta cenabê te behsî xûla kir te gotî heke tu sed zaroka wergirî heta dibîte dîmohîka xûlê tu dê sîha kabînî yan ne. Boçî zarok ir xûlê direvîtin? Ez çi bêjime birê xwe? Yanî ev kesê li gel zarokî şûr ketin lazim lazim kesekî hosa bê ku şêtin serencewî rakêştin. Û ew zarokê têtin jî yanî Vê hizra wî wergirtin bî. Vê hizra wî wergirtin bîtin. Dibînî gelek zarok dê ên yanî yê hatî bi navê navê xolê bes ew meremeka dî hatî. Ehtimala derkevî. Yê hatî ku ji malê derkevîtin. Wî wextê ew ê ew ê bo meremeka dî bête xolê ew tebiî ye ew ew neşit xwe xwe pêş bixê tu xolê da. Çunkî ew î hizra wî ser hinde tiştê dî, hinde karê dî. Ca çi sîk e, çi bazar e, çi heval e, çi her cihekî dibîtin. Hîn çawa agehdariya deybaba dikin ku ev zaroke dema hatin û piştîngî tu dibînî di roja yekê de ya duwê de evî nevêt bête xolê. Evî bi vê heceta xolê ji mal derkeftî ku ev demê bête di xolê de biçîte cihekê dî. Ca ser vê çendê Me wextê em xolekê vedikeyin em destpêkê ne hema dê zarokî bi tenê wergirîn. Em dibîne zarokî were formek me ya hey ya taybet e em dê deyne zarokî navê wî sêqolî û cihê wî û reqemê telefona babî dey bît xêj bît bira bîtin û rizamendiya wa ku ew êk ji malê ku semyarekî malê di gel da bêtin ku ew pesind biket ku eve dê li vê xolê yê berdewam bîtin. Heger ne em wî wextê em jî neşên xwe li wî bikeyne xudan ku bêjin îlla tu dê ey li vê xolê berdewamiyê de xwe. Çimkî sibahî hat û çû navê xolê hat, navê xolê hate xolê. Rojekê hat du roja roja siyê zarok nehat. Ser cadê toron Ser cadê toron bêlekê li da am cihekî dî ve çû an yê çi dîv hende hevalê dît kevîtin. Têkelî hende hevalê dît ketin. Ci heval çi baş çi xirab çî karekî dî biketin hêceta xwe. Çend ser we hesêbe wî demî ev e? Tabii ê hişta ev ev nizam tiştê wisa hişta neketiye pêş me ku em zanîn kadê kadekî navê çend bît ser me wek sazî çi wek tîp çi wek senter. Zor can e. Mamosta rolê xwendingehê tu çawa dibînî? Yanî xwendingeh ez barê me vê gavê here li jiyê sê saliyê çar saliyê zarokê çîtin dayîngeh e û û baxçe ye û heta tête xwendingehê û heta dîmoyê. Tu rolê xwendingehê id rewşenbîrkirina zarokî de, id mukumkirina hizirên wî de, id hemî biwarên jiyanê de tu çawa dibînî? Yanî hemî jî çi ne xwendingehê? Ez bawer nakim ew zarokên têne defa yan ew ên me hemiya heyî yanî du seda jî ê ka heye yan ne neyşte xwendingehê. Ew jî îlla hindek zirofê taybet. Zirofê taybet jî hikûmetê bo hindek kesê dane ku di xwendingehê de bo vî tenê wanê bêjîtin. Em xwe rewşenbîr kirina zarokî bi rêga xwendinê şimê ji me testîna serekî ye û bi taybet mamostayî. Mamostayî ji her kesekê dê zêdetir kartêkirina xwe li ser zarok û ser qutabî heye. Ji li wêrê vê ew mamosta ew qutabxane planek hebîtin ku bizanî dê çawa sederê gel zarokî ke dê çawa zarok bivê te yê li dan. Dê çend şêtin evî zarokî pêş êxîtin, dê çend şêtin viyana xwandinê, viyana nivîsînê li evî zarokî peyda ketin. Ev jî pêngav bo pêngavê lazim mamosta li dev xwe peyda biketin. Ku da bişêtin kontrol li ser vî zarokî biketin û şêt viyana xwandinê û ya qutabxanê li evî zarokî peyda biketin. Zor can. Mamosta ez dê vê pisyarê çinku em bijîn em neşîn wek rêveberî destê me bigehîte hemî mamostayê em bijînî were vêtin hîn hosan bes her çi nebîtin destê me digehîte wa kesa ewên ku xwe lê bû vî zarokê pêşiken ewê ku hîn xwe lê bû danin hîn çend hewla didin ku evê xwe la bo zaroka bibêjin yan evên rêveberiya hewe ew kese bin ku digel hizir û bîrên zarok yên vî demî bi guncî din, gel jiyê we bi guncî din. Êkê pênc salî ne şert e dête defa xolekê pişikdar bî. Yan em bijîn heft salî û heşt salî û 18 salî heta dîmayê. Çend ev kese ew in yên digel gunc in û çend hîn xola bo wa kesa jî vedikene ve ku hizirên we berdewam bêne xurtkirin. Bi rastî heta vê gavê me xol bi wan kesa venekî de yê yê xola dene wan zaroka. Ev e rastî ev e ev e giringtir e. Her her xoleka dî. Eger mirov wî kesî berhev ket û amade ketin. Dayê dî ji wî wergirin. Dayê dî zanî dê ew zanî dê çê gehîn te zarokî. Cihê daxwe ye heta vê gavê me ev pêngave nehavêtiye. Înşallah di ayîndeyê de dê dê kar kein bo bo vê pêngavê jî ku em bişên kadirekê kara yê xwedan şiyan vî biyavî jî de peyda kein ku bişêtin rengekê saxlem û yê rêkxistî seredengî bişêt gel zarokî biket. Em dê vê peywendiyê jî wergî mamosta. Kak Xerîb êvar baş. Kak Xerîb heker fermoy. Ebda me baş. Baştir ser serê min kerem ke. Xêrat no mêvanê te berez keyn. Memnûnê te me. Pîrozbahiya êketî nîştimanî jî keyn. Memnûnê te me zor spas. Û me pirsyarê ji mêvanê te berez hebû. Kerem ke. Baş ewa çi bû cihê xas hene xasiya zaroka divê meseke bûce ne ma dê çawa şêrên xelkê ke neke bûce bo zarokê di herêma Kurdistanê hatiye danan nehatiye danan me viya bersiva vê sêv me bidetin û xêratna mêvanê te dikin dubare. Memnûnê te me erê sax bî kak Xerîb kak Ebdullah kerem ke. Kak Ebdullah. Alo, êvar baş, çawan Ser çavêd min memnûnê te me. Belê, bi xizmeta mêvanê te dikim û destxweşî li te barname te dikim. Memnûnê te me kak Ebdullah kerem ke. Belê. Dişim pirsêrêkî bi arasteyê Ser serê min fermo. Belê. Pirsêra min heval dûr tundûtîjiya ya beramber zarokî. Belê. Belê. Heta em bînin berê xwe bigihînin me miletê Kurd ji destpêkê heta niha me tundûtîjiya beramber zarokî bi kar înin. Başe aya hikûmeta herêmê pa perleman yasayek derêxistiye ku navê tundûtîjî bi dest zarokî dide kar bînin çimkî zarok paşeroja welatî ye zarok ev vê welatê dike bîte mamosta bîte doxtor bîte hemû tişt dije aya planek heye ku biçin vê evê rawestînin. Belê memnûnê te me. Serçavên min. Mamosta em diş evînê vê rahîn. Pisyara evînê min ji bîr kiribû. Behsê wê çendî diketin bo zarokên aware û arîşeyên wan a. Hîn çend şiya zarokên aware ez barê me vê gavê heker berî nû ke berî salek yan salek û nîva wastiyana hewe carek bîtin vê gavê belkû bûye du car û sê car çinkû evê rêja aware hatîn û zêdebûna zaroka. Hîn çend şiyane xwe bigehînine va kempa evên bo awara hatin çêkirin ka bizanin zarokên vêrê jiyana wa çawa ye, arîşeyên wa çawa ne heta dîmayê. Helbet di vî babetê jî de me gelek çalakî digel awarekê ya di kempa de û taybet li demê qutabxana de me wek Rêveberiya Rewşenbîriya Zarokan Rêveberiya Giştî giştî bi hemî rêveberî û saziyên ser wan ve û digel wan em wek Rêveberiya Rewşenbîriya Zarokan her yekê li goreyî Pisporiya xwe çalakiyên xwe digel ewaran encam dan. Ya ma reşenbîra zarokan me goşek hebû goşa me digotê yarî û girnijîn gel zarokên ewaran. Di vê goşê de me çendîn yarî û berîkane tê de encam dan. Bo ma wê 15 roja em digel dabûn berdewam her rojekê em qutabxanekê bûn. Yanî zorbeya kertê Ser Rêveberiya Giştî ve me pişikdariya kirî û me bizava kirî ku em bişên xweşiyekê û girnîjênkê bêxîne ser lêvên wa zaroka ku çendekê wan ji seqayê, ewareyê û yê xerîbiyê dîr bêxîn û bişên rewşeka dî bideyne Jiyana wan a kempê. Û siruştê wayê Zor car. Mamosta çi pisyara tête kirin ser kar û çalakiya cenabê te behsê wê çend ket ku bûdceke hindakê me yan hind nîne bû yekê ku kar pê bêne kirin û ev kerte bête ektîf kirin. Hewe çi bûdceyek heye ku kar pê bikin û hewe çend hewl daye ku zarok texeka geleka giring e bi nav tête gotin nava hemî saziyên hikûmetê nava hemî ciha Tête gotin ku zarok texeka giring e û vê pîtepê bête dan. Ev çend hewl daye ku budceyek bête danan çimku ev rûke kar zorbeya jiyana mirova yanî her rêveberîkê bi pareyê ve tête kirin. Hewe çend hewl daye ku budce hewe zêdetir bîtin dayîn bişên pitir kar bikin. Em xwe li pêş wext de berî ku ev girjiya aborî peyda bibîtin me budcek hebû ku em bi rêka vê budceyê bişên kar û çalakiyên xwe tê de encam bideyn. Bes jiyê jiyê rêveberiya me gel van bûyera. Ne hindê ku bi şê bijî meta sal û nîva berî va girjiya em ê taniye damezrandin. Belê. Yanî ew sala me tê de Hîn ser kîş wezaretê ve mamosta bila bîner bizane. Em ser wezareta rewşenbîrî û lawayî veyne. Zor can. Yanî ew bi cê me terxan kirin yanî renge em şiyabîn xizmetekê bigehîne zaroka. Ca çi pirêka kor û semînara bî çi pirêka workshop'a bî çi pirêka xola bîtin çi pirêka berîkaneyên cuda cuda bîtin yê hizrî yê wêjeyî û heta dîmahî. Zor can e. Bes heman dem de me vê vê şte wergirîn hewa hewl daye ku ev bûdce bête zêdekirin mamosta da bijên pitir karê xwe bikin. Berdewam em yê tu hewla daye bes tanoke yanî rewşa aborî li herêmê şimîj bête gelek bêserûber bû bîner jî hemî zanin û em hemî zanin ka gawdanê evrûke çi rengî ye. Zor can e. Yanî şimîj bête heta Bexşînê me yê yê heyvan e ku me gelek çalakiyê xwe ser hesaba bexşîna xwe bexşînê xwe encam dan ew jî yê welê hatin ku êdî zî bi zî mirov neşê kar wê bexşînê jî Zor can e. Kak Ebdullah behsê wê çendî ketin bêştin yasayek heye bo berhingarbûna tund û tîjiyê ku tund û tîjî beramber zarokî neyête kirin. Ev e çend di pewe vegirê de çimku hûn rêveberiya rewşenbîrî ne lê Kak Ebdullahî peywendiya kirî û pisyara ji me kirî. Em dibîşîn hîn çend destê hewe digel wê çendê bûye ku yasayek bête danan bo tundûtîjî beramber zarokî neyête encam dan. Ev xwe yasa û bendê di mafê zarokî yê hatine danan berî çendihan sala û tê de ev xala hemî hatine nîşan kirin ku zarokî çi maf hebît, zarokî çi erk hebîtin. Êk ji bendê di mafê zarokî ew e ku tundûtîjî digel neyête bikarînan. Yek ji ew e tu saxlemeyê parêzî. Yek ji bendê tu ew e tu tu hewl bidey jîngeheka aram bû peyda bikey. Tu fêkeya xwandinê û nivîsînê. Yanî ev hemî ji wan bendan e ew ê bend û yasa ne ew ê taybet mafê zarokî de hatîn. Yanî yasa û bendê hat nekirin. Bes em çend şayîne evan evan tetbîq bikin erdil waqa de ew ya girîng e. Em ji bi rêka xwe em jî yê Bîna han der ku bişên çendekê ji va benda bo zarokî cîbecî bikeyn ca çi rengekî hebîtin. Zor can e. Mamosta li welatên pêşkeftî yan em bijîn welatên derdor jî belku zarokên gundekê yên. Berî nûke me ya havêtî û me me şan û geliyê gerok ser astê qeza û nahya me yê pêşkêş kirîn bo zarokan. Me ber bû em şanoya yariyên zaroka şanoya yariya zaroka em pêşkêş bikin bes hişta ew delî ve me ne ruxsaye ku em em bişên diristî bi wan erkara bîn. Heku neke ew me me mecbûr kirine yê li hizra me bes bêt kawdan wê delî vê bidene me ku em bişên zêdetir pêngava pavên bo van encamdana van renge çalakî. Tu bêjî ev ê dê çend kar têkirina xwe kin heker hat û xwedê kir ev em bêjîn projê ku vê gavê cenabê te behs kirî hate encamdan tu bînî dê karîgeriya va li ser zarokî hebîtin nahiya hizrî ve nahiya cesedî ve û heta dîmayê. Guman tê de nîne Wekî te bi xwe amaje bikî zarok berperekê spî ye tu çi pavê dê ew lê mînîtin. Tu çi tu çi bigehîniye zarokî dê zarok wergirîtin. Zarok gelekî hestiyar e û nazik e. Tu çend nazikî bi ciwanî seredêrê gel bikey ew dê zîtir wergirîtin. Lewra me me hewldanê dikirîn û me bizavê dikirîn ku em rêka Şanoyên gerok, rêka şanoya yariya yê yarîke zaroka em çendîn babeta bi azrînîn û bi gehîne zarokî bi rêka va çalakiya. Zor can e. Mamosta xolên hatine vekirin û workshop û heta dîmayê. Tu dibînî zarokê me, zarokê bajarê Dihokê bara pitir xwe di nava kîj babetî de dîtiye ku bişêtin di wî babetî de em bêjîn yê geş. Zarok pêtir yê nêzîkê muzîkê û stranê ye. Hizra min zarok pêtir xwe nêzîkê muzîkê û stranê diketin. Çimkî boçî kartêkirina muzîkê leztir e ku kartêkirina karekê dî tu li gel zarokê bikey. Çimkî ew ew kartêkirinê giyanê wî diketin, hizra wî diketin, mêşkê wî diketin. Zor can. Mamosta Viyaba min ev pisyare ji destpêkê li cenabê te kiriba. Piştî ev xole hemî hatine vekirin, ev kare digel va zaroka hemî hate kirin, li sadê deh em bêjîn baş derkeftin. Hîn çend dê berdewamiyê digel zaroka den, wa deha, çima dehe, ev du e, ew in yên ku wergirtî, ew in yên mifa jê wergirtî, ew in yên hez kirî ku bên vî karî bikin. Hîn dê çend heval de em gel wa de bin, bo yekê ew em bêjîn berdewam di pêşkeftinê de bin. Bo vê pirsiyarê vê gavê nimûne heta vê gavê ya digel me berdewam e. Ev ev pirsiyarê nimûna wê digel me de ya berdewam e. Me xoleka muzîkê vekir. Heta vê gavê şibî me te nêzîkê 20 û çend qutabiyeka gel me yê dimayîn. Gel me berdewam in. Li xolê berî hingê jî eşî bij me te çendîn qutabiyê peymangehê şibî me te Derçoyên xolê me yê tîpa muzîkê bûne. Yani em berdewam ew ê heta gehî te yani jê 14 15 saliyê jî mîn te digel me. Piştî hingê em dê hewl deyn dest qonaxa kadiyê wergirtinê bikeyn ku qonaxa kadî em ji biçîkatî dest pê bikin heta ew jî lef me derdikevin. Zor can e. Mamosta em dê bo vî demî behsê em bêjîn kontrola şaşeyên Ragihandinekên TVya dibînî di gelek cara de tiştek dihête xarê di nava her TVyekê de çi demê zaroka bît karton bît heta dîmayê çi zincîreyeka dramayî bîte niya hatiye dublajkirin zimanê kurdî û axiftinên gelek em bijîn kirêt belko tê de bin herekên neciwan tê de bin kartonekî hatiye çêkirin ebed gel hizir û bîrên vî zarokê kurdê vêrê naguncît Yan hindek tiştên tê de heger ew zaroke şwî bigirîtin, ne şert e jiyana xwe tûşî em bêjîn nemanê biket û dîmayekê bînîtin. Hîn çend kar li ser vê dikin. Hîn çend di gel jîn TVya kar dikin, gel wa di rûyîn nexwarê, seredanê di wa dikin ku ev tiştek xelet e. Ev rûke bûye jiyana tîcaretê, bazirganî ye. Wextê ez tînim helqeyekê xelik seh diketê, tu bi xwe zanî belku televizyon zî bi zî wê hizirê neket wela xwe belku ev e kar tê kirinê li zarokî diketin. Bes eve karê hewe ye. Ez gertem eve karê me ye bes pêtiviye sansurek hebîtin ser va renge bername û. Kî dê vê sansurê danît mamosta? Eve eve girêdayî cihetê me bilindtir e ez şêm bêjim te. Bes vê tu bigehînî. Vêt vêt ez bigehîmê vêt em hewla bideyn. Ez gertem e vêt em hewla bideyn. Vêt lijne bêne damezrandin taybet van van wara da. Heta vê gavê gelek Film yê têne çêkirin yanî destnîşan nakin ka bo kî ştexa zarok ye. Pêtiviye em sehkêne zarokê xwe ka çi ast e. Pêtiviye em li dîf astê zarokê xwe film film çi film bît çi film kartûn bît em bo wî bînîn. Ne film kart filmekî bo bînîn ku ji astê zarokê me zêdetir bîtin. Çimkî eger bêne qonaxa zarokînê dê dê tu şê wê qonaxê dê dê dabeşkey ser çend çendîn qonaxa. Roja dayîbûnê heta şeş salî, şeş salî heta neh salî, neh salî heta 12 saliyê. Ev hemî qonaxê her qonaxekî taybetmendiya xwe ye heyî. Vê tu bizanî ka ev ê qonaxê her qonaxekî wan çi bi wî pêtiviye ew çi bi wî fere tu bikey. Ne hema tu tiştekî bînî bi navê zarokî ku yê yê mezina jî bîtin an ji qonaxa 10 saliyê bo 15 saliyê bîtin tu bînî nimayîş key ku zarokê 4 salî 5 salî 6 salî jî nimayîş bikin. Ev e kartê girde ka ya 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 rasta xwedê zarok getin. Çimkî hindî TV'ye kartina kartêkirina wê ya ekser e. Ya rasta xwe ye. Çimkî ew bûyerî deng û reng gehîte zarokî. Lewra pê TV'ye li ser me hemiya em em hewl bideyn ku hinde li jina pêk bînîn ku bibine sansore ser van renge kara ku em bişîn kontrolê ser van van renge bernama bikin van filma bikin ku ayinde de kartêkirinê li zarokê me nekin. Zor e. Mamosta dê heker tu bêjê geleka jî dê bêjtin eve karton e wextê zarok ye. Vê zarok sehkete vî kartonî. Bes eve zincîra dramayê heke ne sehketî ji mişkîne û heke sehketî ji diyala evrûkeyê sekirî. Ê baş e kartûn e. Ma ma ferqê ya kartûnî û zincîra dramayê çi ye? Heker xeletî tê de bît. Axir xeletî her xeletî ye. Seyda Nava kartûnî de bît, nava zincîra dramayê de bît, nava filmî de bîtin û heta dîmayê. Baş e hewe boçî xwe negihandiye va televîzyona. Hema em ê behsê bajêrê xwe keyin û badînan sata xwe vêrê keyin. Bila em dûr neçin. Boçî hewe rojekê nehatine req req dergî qutin ev hîn tiştê tu dike yê xelete yan TVya diyê xelete yan heta dîmayê. Yanî rastî hîn jî dixayî bin. Teqsîrî ji layê me ve jî dike rastî. Pêtiviye em em li berî her kesekê hizir di van babete de bikin. Bi rastî em em pêşxeriya Destpêşxer bin. Destpêşxer bin bo bo va renga va renga kara. Ayinde de înşallah dê hewl deyn ku ku em bibîne nimûnek ku bişên li ser van renga kara rastîn gel dezgeh û saziyên peywendîdar bi zarokî bin. Zor car. Mamosta gelek cara dihête gotin dibêjin kar tê kirin li zarokî tête kirin ev gelek tiştên dijî nimûne em bêjin belku gelek kar heqîqet me nedîtin zarokê me dikirin heta hindek kesên mezin jî bes baza em bêjin sihbet vê gavê li ser zarokî ye gelek tiştên heyîn me nedît zarokî dikirin heger tu ev rûke biçiya trafîkê tu dibînî gelek zarokê dike nimûne em dibêjin firotina vî qelemî firotin pare bes bi newekî xazokiyê û ev e kar ser vêtin yani vêtin kar ser bête kirin ser mezin a. Çawa mezin a? Wextê min ev e jê kirî bi newekî xazokiyê dide min tu bi Xwedê bikire, Xwedê ji te razî bî bikire. Ve xazokiye bes beramber jî yê qelemekî jî heqîqet dide min. Yani vêtin hizra mezin a çend digel vî kesî kar ket ku ev e we neketin ev e vî şûlî biket parey nedetê. Sed em gelek ser van diyarda jî rastiyayî ne. Taybet digel lijna parastina zarokî de çendîn cara me hewl û bizav kirîne ku em bişên kontrolê ser va diyarda bikeyin û em ser rastiyayî ne û çendîn cara jî ev zarokên va renge kara rat bin hatine desteserkirin û hatine rewanekirin bo cihê peywendîdar ku ev e dubare neketin û careka dî neêtin vî rengî tiştî bifiroşîtin. Renge ev e ev e bi xwe bi rengekî hunerê xwezokiyê danî. Yani ya bi xwe kiriye huner vêca her dibînî êk dê bi rêka paqijkirina cama sarê dê êtin xwezokiyê ketin. Êk dê bi rêka elk firotinê, êk bi rêka kilîs firotinê. Yani rast e dê dê zarokek êtin îhtîmala ya wel xwe kirî ku ku serinca te bi xwe pira kişî dilê te pê bisojîtin. Tu dê mecbûr bî ku tu tiştî wî jî nekirî tu tu parekî bideyê. Ya ji te vede xêrek bes ew nizanî ku ewî ewî karesatek encam da beramber vî kurî ev e pêtir werê kir ku ew pêtir yê yê riş bîtin ser evî karî. Cihê daxê ye ev diyar de ya berbelav bi taybet kengî piştî hind rêja eware li parêzgehê zor bûy bi taybet ewareyên çi bêjin yê rojava. Çimkî ev diyar de hemî li def me careke gotî nebûn bes piştî ew peyda bûn û zêdebarî kartêkirina eflama û satelayte yanî zorbey van van kara jî şibî ji me te yê ji van drama û ji van televîzyona ji van Zor car. Ew ca derket. Bel. Mamosta, zarok û karên giran. Heke tu sehkê, tu yê çi em bêjîn bila taxê pîşesazî bîtin. Zarokek yê li gel em bêjîn hostayekî yê kar ket yê mekîna trombêlekî vediket, yê hedadiyê dike, yê sabaxiyê diket û heta dîwayê. Ev e mafê zarokê ye û karê hewe jî rewşenbîrkirina zarokê ye. Bes ne bes rewşenbîrkirin tenê em bêjîn pa kî mafê wî parêzî, kî bo wî diyar ket ku zarok ev e dê kar tê kir nêl te ket dîmayê, ev e dîmaya rojê em bêjîn tu dê bûye kesanek belko tu dê xwendina xwe ji bîr kî çimku tu hatî te karek li vêrî kir neşe peve bû te bîte pîşe pare pê ve bê xwendina te vê gavê pare pê ve nahêtin. Rast e em bêjîn ev e maf e, ev e rewşenbîrî ye bes hîn çend xwe digihîn nebê çendê jî. Ez çi bêjime te zêdetir ev erkê me niye bes gel hindê jî em yê hindek bizavatkeyn ku bişên gel wan layenên peywendîdar bi van kara. Ku bişên evê diyardî jî binbir bikeyn. Ku çi kêm keyn çi binbir bike. Ya binbirkirinê her binbir nabîtin. Bes me hewlê dikirîn jî û em berdewam jî dikeyn ku em bişên evê diyardî kêm keyn. Û êk ji bendê zarokê mafê zarokê ev e ku şolê giran neyê kirin. Çendîn mes hatine kirin ser karkirina zarokê li Duhokê û çendîn data derketîne ku bişên evê rêjeyê kêm kin yanî ev e zivrî te çend çi zivrî te barê aboriyê xêzanê û zêdebarî rewşenbîriya xêzanê ka ev xêzan çenda rewşenbîrî ye çend erk û mafê zarokî zanîtin çend zanîtin erkê mafê vî zarokî çi ne. Yanî gelek xêzan me heyî gelek xelk xelkê me heyî heta vê gavê hêjtan zanî mafê zarokî çi ye bendên mafê zarokî çi ne dê heke me mafê tu nizanî dê çawa erkê wî zanîtin. Mamosta ez ê vê pirsiyarê ji cenabê te kem tu wekû em bijîn çalakvaneke di biwarê zaroka de dibînî zarok gelek cara li welatên derdorî yan welatên cîhanê dibînî karekê li cihekî kirî yan hevalê kesekî ji xwe mastire dîmayê Kiryareka em bêjin ya seksî ya cinsî digel tête kirin. Li welatê me belku heta vê gavê ev tişte nabêjîn tête kirin bes hinde cara li hindek dîwana li hindek erdadê te guh lê bît ku tiştek gel zarokekî hatê kirin bes deybab yan ew kesê we kirî li bin perdeyeka dî xwe nîşan de deybab neşên we bêjin. Karkirina zarokî yan hevalîniya zarokî digel kesê gelek ji xwe master Dîma wê dê bîte çi? Her wek ku te kerem kirî, dîmaya wê dê ebît ewa te te kerem kirî. Pêtiviye pêtiviye deybab deybab erkê zarokê bizanît. Bizanît erkê wî çi ye? Erkê wî ne ev e çi bo te kar ketin kujmekê parê bî tendxanî be. Pêtiviye tu tu çavdêriya zarokî bikey her layenekî de bîtin. Layên cesteyî bît, layên hizrî bît, layên civakî bîtin. Divê tu hewl bidey mêşkê wî ava bikey, ne ku berî wî bidey ji derve bo te kar ket ku ji mekê pareyê bînîtin. Bes evê çendê yanî barê aboriyê hindek xizana ya welê kirî ku zarok jî biçît kar ketin. Zarok biçît kar ketin ku barî wayê rojane bo peyda bigetin. Yanî ev ev kêşeke yanî bît ne tine li def me li Kurdistanê hebît an li Duhokê hebît bît ev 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 diyar de sorbê welatên cîhanê hebîtin. Bît Kurdistanê ya kêm jî bît yanî heqet pêş hindek welata ve ya kêm bîtin taybet bajêrê Duhokê belku hindek tab'ekî em bêjîn yê eşaîrî li def em bêjîn hind zarok ew nebît ku her kesekî rabû heqet biçîte ser cadekê yan karekî bêdin. Mamosta min bêtin tu bo me li dîmayê amaje pê çendî bikî ka em hemî pêk ve saziyên hikûmetî, rêkxiraw, senter, tîp, TV hemî gelêk çi bikin ku zarok bête rewşenbîrkirin. Rewşenbîrkirin, mafê wî nehête berzekirin. Em hemî pêk ve çi bikeyn ya fere em çi bikeyn? Bêt em hemî hewl bideyn ku bişên hizra zarokî ava keyn. Heke em çûne hizra zarokî de me hizra zarokî ava kir em şiyayn ser astekê rast û dirist vî zarokî perwerde keyn guman tê nîyanî dê sibahî bîte kesekê pêgehiştî wî ava. Ev e jî nite ser ne ser milet xêzanê an sazî ev e erkê me hemiya ye wek ragihandin wek xwandingeh wek perwerde wek xwandingeh wek mamosta wek xêzan yanî ev erkê me hemiya ye em hemî bibîne êk û evî zarokî bi rengekî rast û dirist ava bikeyn. Ser binemayên binemayê zarokîniyê, ser binemayê rewşenbîrî û pêgihandinê. Zor can. Mamosta dê peyva te ya dîmohê çi bîtin? Em gehiştine dîmohêka bernamê xwe. Eger cenabê te peyvek bo çûneka dîmohêkê hebî taybet bo sibahê çimku roja cîhanî ya zarok e. Zarok hemî li kîrê kom bibin. Wekî me li destpêkê amaje pê dayî subahî ahenga êk şeş Panorama Azadî ye. Ev çalakiyê me pêk hatiye ji çendîn çalakiyên cuda cuda muzîk û stran û karên destî û şêwekarî û gropê dîlanê dê re bi encamdana çendîn tabloyê dîlanan. Her wisa min divêt amaje pê bidem roja duwê jî Bi hemahengî digel çeksaziya jin û zarokan êtî tê. Me çalakî digel wa jiya hey û min divêt pirêka şaşa kanalê Badînan sed bêjim di heyva 11 da projeyekê baş me li ber dest heye. Ev proje me projeyekê edebî rewşenbîrî ye dê berîkaneka helbest û çîrokê bîtin zarok li hemî asta û li hemî biyava da şên pişikdariyê di vê projeyê da bikin bi çi bi nivîsîna çîrokê bîtin çi bi nivîsîna helbestê bîtin û dê me diyariyê baş jî hebin bo serkeftiyên êkê û diwêsiyê. Zor can e. Min jî divê dibêjim hemî zarok bila digel semyanên xwe bêne ewî cihê ewê ku sibayî hewe bû amade kirî bû ahengê. Mamosta zor zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas bo te jî û careka dî ez êkê şeş li hemî zarokan pîroz dikem taybet zarokên Kurdistanê û yê parêzgeha Zor zor spas. Gelek memnûn. Xweşiya da min. Belê zarokên hêja bînerên xweş tivî roja cîhaniya zaroka Dubare li hewe hemiya pîroz bî tîviya min ew e, hemî roj xêr û xweşî bin, taybet yê di bajêrê min Dihûkê çinku sibahî dê li vêrê aheng bo hewe hête kirin hîvî dikem hîn hemî di wê ahengê de amade bin ew ahenge bibîte destpêka rojên nî rojên keyf û xweşiyê bo hewe hemiya. Heta em û hîn û xelekeka diyê vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.